Di dehê Azarê de îtîfaq navberê General Mezlûm Ebdî û Ehmed Şere çêbû. Yek ji vê îtîfaqê koçberên ku îro di Sûriyeyê de derketine ji malê xwe vegerin malê xwe. Lê mumkin e vê îtîfaqa piranî yanê vegerîn malê xwe. Lê em dibînin îro koçberên bi taybet wek bajarê Efrînê, Serêkaniyê, Til Abyadê yanî heta royê îro jî ev venegerîne yanî malê xwe û cihê xwe. Em dibînin ku îro cihên ku îro dagirkeriyê heta royê îro yanî kiryar bi heqê milet çêdibe bi taybet wek miletê Efrînê. Yanî kuştin, ravandin heta rûyê rû jî berdewam e. Ev jî yanî em dibînin wek hikûmeta Şamê yanî tu gavîn neavêtine yanî. Rûxmî ino piranî yanî Sûriyê wek koçber vegerîn lê ema bi vê menateqna hîn kes venegerîne. Çima venegerîne? Yanî miletê Efrîn jî yanî daxwazeyê xwe ino heger vegerin bi demanatin duwelî. Heta rûyê rû jî ev yanî çênebûye.